Di derbarê rêkeftina atomî ya di navbera Rojava û Îranê de Serokê Amerîkayê Barack Obama ragihand ku eger Îran rêkeftinê jî bin pê bike dêhata 10 salan, nikare çekên atomî çêbike. Piştî 8 rojan ji civîn û gotebêjan, welatên Amerîka, Fransa, Çîn û Rûsyayê û Brîtanya û Almanya koma 5+1 û Îran li ser çawaniya çareserkirina krîza atomî li hev kirin. Serokê Amerîkayê Barack Obama li ser vê yekê diyar kir ku Îranê qebûl kiriye ku heta 15 salan uranyumê nemîne û li hember vê jî civaka cîhanê razî bûye hinek dorpêçên li ser wî welatî werin betal kirin. Obama diyar kir ku ev rêkeftin li ser bingeha bêbaweriyê nîne lê li ser rastî û praktîkê jî heye û got eger Îran rêkeftinê bin pê jî bike dêheta 10 salan Îran nikare çekên atomî çêbike. Di krîza atomî ya Îranê de welatên Rojava ji Tehranê dixwazin meyandina uranyumê bide seknandin li hember vê yekê jî dorpêçên aborî li ser wî welatî werin rakirin. Ji aliyê xwe jî Wezîrê Karên Derveyê Komara Îslamî ya Îranê ragihand ku rêkeftina grûpa 5+1 di derbarê çekê atomî ya Îranê de bingeheke sereke ye ji belgeya dawiyê ku biryare berî sihê Hezêranê were amade kirin. Mehmed Cawad Zarîf, Wezîrê Karên Derveyê Îranê, îro piştî gehiştina wî ji bo Tehranê di daxuyaniyekê de ji bo rojnamevanan got biryare berdewam kirin li ser çareseriyên ku di beyannameya Lozanê de hatiye ta yekê Temûzê were kirin ku tê de ew belgeha dawiyê ya gotobêjan bigihê çareseriyê. Şevaborî li Lozana Swîsrayê Zarîf gotibû ku pêşketina danûstandinan maye li ser heza siyasî û grûpa 5+1 jî her tim di vê warî de pirsgirêka wê hebûye. Herwiha di derbarê karvedanên vê peymanê bîranê re Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu peymana bîranê re şermezar kir û ji Serokê Amerîkayê Barack Obama re got ev peyman ji bo İsraîlê gefek e. Netanyahu diyar kir ku peyman bernameya atomî ya Îranê rewa dike. Daxuyaniya ji koşka spî hatiye derxistin têde hatiye ku Obama bi telîfonê gazî Netanyahu kir û di derbarê peymanê de zanyarî daye wî. Netanyahu ji Obama re got peyman wê rê li pêşiya zêdebûna tundî û terorê ya Îranî veke. Koşka spî destnîşan kir ku Obama di telefonê de ji Netanyahu re got peyman ji bo çekên atomî hemû riyan ji Îranê re qut dike û ji bo çareseriyek jî pêşketineke mezin e. Herwiha û li aliyê din jî welatên kendavê yên li herêmê ku wekû çavdêr li ser Îranê tên dîtin hîn li hemberî vê peymanê tu daxuyanî nedane û koçka spî jî ragihand ku Obama bi telefonê Şahê Siûdiyê agadar kiribû. Li aliyê din jî ta niha jî hikûmet yan jî opozisyona Sûriyê li ser vê rêkeftinê tu daxuyanî yan jî beyannameyek belav nekirine.